Sosyalizm û komünizm cudayiyên sereke. Kurdistan lezgiyeva. Sosyalizm û komünizm ji gelek aliyan ve dişibin hev. Ya sereke ku wan dikîne hev daxwaza pêkanîna prensîbên edaleta civakî û wekeviyê ye. Li gorî Marksistan, sosyalizm qonaxa yekem a komünîzmê ye. Kapitalizm ji xwe li wir bi ser ketibû. Lê bermayiyên wê yên burjuvazî hêjî mane. Ev tê wê wateyê ku ji bo jixwelêrakirina wan û avakirina komünîzmê divê xebateke dirêj bêkirin. Werin em bidin berçavan ka ev bermayiyan çi ne û di mijarên sereke de sosyalizm û komünîzm çawa hev cuda ne. Milkê taybet. Hem sosyalizm û hem jî komünîzm ferz dikin ku amûrên hilberînê, erd, madeyên xam, avayî, makîne û her wekî din divê xwediyê giştî bin. Divê ne xwediyên taybet bin. Ji bo welatên sosyalîst, milkiyeta taybet a berhemên qediyayî norm e. Ji aliyê din ve komünîst hewl didin ku her cure maldariya taybet a burjuvaziyê tune bikin û li gorî hewcedariyên her kesî mal û tiştan ji nû ve belav bikin. Helbet em behsa nebûna tiştên şexsî nakin, lê rêbaza avêtina wan, firotina wan, derbaskirina wan bi mîrasê kêm e. Li Yekîtiya Sovyetê milkê taybet bi fermî tune bû û tiştên ku aîdê welatiyan bûn, mînak tiştên bi qîmetên wekî erebe jî wekî milkê kesanê dihat gotin. Amûrên hilberînê bi giraniyê dewlet bûn an jî yên kooperatîfan bûn. Xwedî derketina navgînên piçûk ên hilberînê wek makîneyên dirûtinê an jî amûrên çandiniyê neqedexe bû, lê bi şertê ku ji bo bercewendiyê neyên bikaranîn û karkerên kirêgirtî tevlîkaranîna wan nebin. Ango bi rastî milkiyeta taybet li welêt hebû, lê li gorî modela sosyalîst bêyî ku îmkana bazirganîkirina wê hebe dihat bikaranîn. Pere û bazar. Sosyalizm naxwaze pereyan şolêrake. Her çend hin teorisyenên wê jî fikrek wiha anîne ziman. Destwerdana di aboriya dewleta refahê de pir mezin e. Lê dîsa jî bazar dikare hebe. Ji vê pergala aborî re dibêjin sosyalizma bazarê. Li Çînê bi serkeftî hatiye bicihkirin. Ji bo komünîzmê bazar û pere reyên kapîtalîst ên afirandina newekevî û îstismarê ne û ji ber vê yekê divê bên rakirin. Hewldanek ji bo pêkanîna vê ramanê ji aliyê Bolşevîkan ve li Komara Sovyet a Rûsyayê di serdema komünîzma şer a 1918-1921 de hate kirin. Ev azmûna qutkirina têkiliyên mal pere bi ser neket. Ew bi sedema kêmbûna karbidestiya hilberînê û standarda jiyanê ya nüfusê. Komünîzma şer bi siyaseta aboriya nû ya liberaltir hate guhertin. İradeya burjuvaziyê dike qanûn û îmtiyazên wê bi qanûnên qanûnî xurt bike. Divê zagona burjuvazî bi hiqûqa sosyalîst ku bercewendiyên karkeran temsîl dike bêguhertin. Di civaka komünîzma gêhiştî de hewcedarî bi dewletbûnê nîne. Êdî zordar û pergala cinayetî nemaye. Têkoşîn û tundî nemaye. Dewlet nayê hilweşandin. Ji xwe derbas dibe û gav bi gav ji xwelêra dibe. Teza li ser wendabûna desthilatdariya dewletê ya dibin komünîzmê de di destûra bingehîn a Komara Sosyalîst a Federatîv a Sovyetê ya Rûsyayê ya 1925 de jî wekî îdealek ku tê digoşe hate pejirandin. Lê dewlet li Yekîtiya Sovyetê wek ku tê zanîn ne tenê ji xwelêra nebû, berova ji vê yekê hem jiyana giştî û hem jiya taybet kontrol kir. Rêbaza damezrandinê. Sosyalîstan di wê baweriyê de bûn ku divê derbasbûna dewleteke sosyalîst bi awayeke xwezayî û organîk pêk were. Mirov bi dilxwazî dixwazin sosyalîsmê belav bikin, ji ber ku ew ê fêm bikin ku ramanên wê çiqasî kamil û adil in. Sosyalîzm divê di qonaxan de bi guhertina gav bi gav di pergala hilberandinê de were pêkanîn. Welatî wê ji bo xwe û civakê feydeyên sosyalîzmê bibînin û wê pêk bînin. Karl Marx ku qîmetê dide ramanên sosyalîstên utopîk ên Fransî di destpêkê de nêrîna xwe ya li ser rêya aştiyane ya civakeke îdeal parve kir. Lê paşê gihîşt wê qenaetê ku zalim tu carî bi dilxwazî dest ji hêz û îmtiyazên xwe bernadin. Lewma divê proletarya ji bo azadiya xwe têbigoşe. Şoreş yekane rêya avakirina komünîzmê ye. İhtimala pêkanînê. Piştî hilweşîna Yekîtiya Sovyetê, yekane welatê sosyalîst ku di warê siyasî û aborî de bê bandorma komara gel a Çînê bû. Sosyalîzma bi taybetmendiyên Çînî avayiyeke hevbendî ya tevlihe ku tê de yên girîng ên kapîtalîzmê hene. Dibe ku ew in yên ku aramî û mezinbûna aboriya wê mîsoger dikin. Çîn di warê hilberîna navxweyî de duyemîn aboriya herî mezin e li cîhanê. Rûxmê hemû tiştan dîsa ji welatên sosyalîst hebûn û hîn jî hene.
Projeya sosyalizmê pêk hat û pêkane. Komünizm heya niha tenê teoriyek tîmîne îdealek ku tu kesî nekariye bigêje wê. Yekîtiya Sovyetê jî ku komünizm prensîba serekeya îdeolojik bû, dewleteke sosyalîst bû. Ji bo komünizmê hewl hat dayîn lê bi ser neketin.